Ji bo zanîna dawîn zanyarî derbarê rewş û pêşhatên bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê niha di rêya Skype ve rojnamevan Comerd Hemdûş li gela min e. Kak Comerd dembaş, dawî zanyarî derbarê rewşa Efrînê çi hene li cem te? Belê dembaş, heta niha bi giştî rewş rojên berê aramtir e, bi taybetî li sentera bajarê Efrînê û li gundên derdorê jî rewş ji rojên berê aramtir e. Eger ji aliyê navçeya Şerava dest pê bikin, li wê derê şer û pevçûn li derdora gundê Gobelaka û Sarîncekê derketibûn, her wiha çend top li wê derê jî ketibûn, li gundekî gundê Gobelaka ketibû û tê de welatiyek jin birîndar bûbû. Her wiha nêzîkî sînorê navçeya Şera jî ku çend gund wê derê bi ser bajarê Efrînê ve ne ji aliyê îdarî ve wa gundê Meryemînê îro hatibû topbarankirin ku mizgeftek li wê derê rast wan hatibû. Di encamê de sê welatî birîndar bûbûn. Ev gund jî gundê Meryemînê xelkê wê ji pêkhateya Ereb in li wê derê dibînin. Her wiha li aliyê gundê nêzîkê wê jî wek gundê Cilberê û Enebkê ew jî hatibûn topbarankirin. Li aliyê Cindirêsê, navenda Cindirêsê berî saetekê, saet û tiştekê hate bombebar topbarankirin bibirin, hate topbarankirin. Her wiha pevçûn li derdora gundê Dêwa berdewam dike. Li aliyê Rajo jî pevçûn li derdora gundê Qude û Bilîlka jî berdewam dikin ku hêzên opozisyonê hewl didin yan jî grûpên îslamî hewl didin ji vî alî ve pêş ve werin. Li aliyê navçeya Bilbilê jî gundê Hesendêra ku ew jî nêzîkî sînorê navçeya Şerayê li wê derê ew jî rastî topan hatibûn. Lê rewş bi giştî ji berê aramtir e. Hejmara giştî ya ku ji duh heta vê gavê ku me karî amar ve amarên destpêkê bi dest xistin heta niha 10 birîndar çêbûne. Baş e Kak Comerd, li gorî dawîn zanyarî rêkkeftinek di navbera PYD û rejîma Esed de hatiye kirin li ser radestkirina Efrînê ji bo rejîma Esed. Çi amadekarî ji bo radestkirinê têne kirin? Belê heta niha yanî çend daxuyanî derdikevin, daxuyaniyên dij hev derdikevin. YPG dibêje me negotiye carekî Rûs dibêjin lê Rûs ketiye nav vê xetê. Rûs ji ber ku biryar di destê Rûsa de ye. Lê heta niha tiştê hatiye kirin li garajê Efrînê li sentera bajêr li wê derê çar çadir hatine vegirtin. Li wê derê amadekarî jê re hatine kirin. Doh li wê derê ew garaj paqij kiribûn, tuwaletê hazir anîbûn li wê derê çar çadir li wê derê vegirtibûn ji gundan çadir biribûn xelk xwestibûn ku werin alîkarî bikin divê em çadira hazir bikin lê heta niha bi fermî tiştek çênebûye hîn tişt çênebûye rejîm jî heta niha hîn derbasî Efrînê nebûye. Baş e kak Comerd li gor zanyariyên dev te ew li em bêjin lihevkirin ew rêkkeftina di navbera PYD û rejîmê de hatiye kirin li ser radestkirina Efrînê kengî wê bikeve bi warê cihbicihkirinê de? Belê weke em niha got heta niha tiştek li ser erdê hîn çênebûye tenê gotegot têne kirin. Heta niha duh dîsa hate gotin ku her du aliyên li hevdu kirine li pişta piştra Rûs derketin daxuyanî derxistin ser ragihandina Rûsî ev yek red kirin ku heta niha hîn tiştek vê ewî çênebûye. Lê xuya ye lîstek li cem li cem Rûsa heye ku Rûs dibe bi awayekî dibe rêgir li ber vê derbasbûna rejîmê ku Rûs û Tirkiye li hev kirine ku YPG di hundir Efrînê de tune bikin li wê derê. Rûs jî dixwaze derfetê zêde bide Tirka ku êrîşên xwe berdewam bike ji ber vê jî derbasbûna rejîma Sûriyê bi dereng dixîne. Lê her çawa be jî li gorî ku sînaryayê ku heye eger Tirk çiqasî pêş de werin Îslamî çiqasî pêş de werin wê ew dever ji bin kontrola wan derkeve wê vegere bin kontrola rejîmê ji ber yanî rewşek wisa çêbûye ku ji bilî rejîmê neye qebûlkirin wê ne di vê rewşa niha de. Gelek spas ji bo rojnamevan Comerd Hemdûş ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas.